Me herî çêdikir, me xanî xera dikirin. Heywanê me hebûn, çêleka me hebû, diçûn giyê. Me hemû kar dikir. Em diçûn pûş. Me ji xwe re katanî me difirot, ji xwe re em feqîr bûn. Xwedê îsal me ti karê wilo hîn nekiriye. Pûş mûş nemayî û ka jî nemayî. Hewşek me yê biçûçik heye min ji xwe re dikim bexçe û. Yanî ev gundê me ez nizanim bêşkengî di ava bûyî zû de yî kevn e gund navê yî Sebehiyê yî ji kevn de yî eşîr çilê ne gabarî tê de hene omerî tê de hene hesarî tê de hene ê me wek em em jî boblanî ne em tê de ne aş tê de heye aşê me jî kevn e zû de yanî destpêka yê berê ê me gundê me Xalid bû bes piştî ev aşaya yanî hinka firot bavê min hatibû ber ji bo li mala me jî li ba aş e em cîranê aş e yanî bavê min kar di aş de dikir yanî gelekî tê diebî û tê dişixulî ji xwe re ji bo zarokê xwe mala xwe ji Xalid anî Sebehiyê gundê Xalid ew jî nêzîkî me ye yanî ev aş jî tê bîra min bi cam wana. Meselen ard dihêran dikirin nan, nan lê dixistin ser vî aşî tê bîram, xweş tê bîram yanî me nanê vî aşî me xwariye û birxulî wî na ji xwe wexta birxul bû me birxulê xwe dikeland em diçûn derbasî aş dibûn me nerm dikir me dikir dewlê de û dûrakê jî ca me derdixist me didêra û me ji nav hevdû derdixist. Ez bûm can bû xweşkê me bû meselen cîrana jî alîkarî bi me re dikir me alî hev dikir meselen hinka li moxlê dixist hinka serik jê digirt hinka birxul jê digirt yanî em wilo jin giş li hev diciviyan me alî hev dikir.